Di çarçovê leşkerkêşiya Tirkiya bo Sûriya spêda evro supayê Tirkiya hejmareka zirêpûşê berev bajêrê Cerabulusê rewane kirin. Leşkerkêşiya Tirkiya roja çarşembiya borî bi hêceta harîkarîkirina çekdarên opozisyona Sûriya bo kontrolkirina Cerabulê dest pê kir û piştî wê çendê DAIŞ bajarî paşvekêş kir. Supayê Tirkiya û çekdarên hevpeymanên wê dixwazin berev bajarê Menbecê pêşrewiyê bikin. Di demê kêmtir ji heftiyekê de Supayê Tirkiya sê komkujî di nav Sûriya de encam dayne. Ajansa Dengûbasên Hawar News belav kiriye ku bi egerê topbaranên Supayê Tirkiya bo ser gundê Dendeniye li Bakurê Rojavayê bajarê Menbecê pênc welatî ku sê zarok kuşkirîne û dehan kesên dî birîndar bûn. Berî hingî nêrîngeha Sûriya bo mafên mirov belav kiribû ku topxane û firokên şeriyên Tirkiya 20 kes li gundê Cebkosa û 15 din jî li gundê Emarne komkuj kirîne. Wezareta Derve Sûriya jî di du namên cuda de bo emîndarê giştiyên wênê girtî û Serokê Civata Tenahiyê daxwaz kir rêgiriyê li hêrişên Tirkiya bikin ku bi tawana dijî mirovatiye wesif kiriye. Ji layekê din ve Salih Muslim hevserokê PYD ragihand şervan serbazê Tirk dê bin eger bixwazin biçine deverên azadkiriyên jêr destê DAIŞ. Salih Muslim di çavpêketineka rojnamevanî de rexnên rîpirî Amerîka û Rûsya kirin li hember bêdengbûna wan li dûr leşkerkêşiya Tirkiya bo nav Sûriya. Salih Muslim hevserokê PYD amaje bi wê çendê kir. Tirkiya û Îran û Sûriya rêkeftîn li ser dumahê înan bi nakokiyan ew ji ser hesaba Kurd û kantonên Rojava. Muslim amaje bi wê çendê kir hemî berokên şerî li hember şervanan di navxwe Sûriya vekirîne bo rêpirêbûna terorîstên DAIŞ û hêrişên supayê rejima Beşar li hew leşkerkêşiyên supayê Tirkiya bo deverên azadkirî li jêr desthilata şervanan. Her wisa Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiya radigehînîtin. Heta ji navbirina gefê operasyonên me li Sûriya dê berdewam bin. Ev peyên Erdogan di demekê de ne ku Wezareta Berevaniya Amerîka ragihandiye. Washington dilgiran e li şerê navbera Tirkiye û PYD. Amerîka qebûl naketin. Brett McGurk nûnerê Barack Obama bo hevpeymaniya nêvdewletî dijî DAIŞ ragihand. Li vî vê dumahiyên Tirkiye li ser sinûrên navbera Tirkiye û Sûriya bêy agedariya Amerîka bûye û Amerîka piştevaniya şerê navbera Tirkiye û opozisyona Sûrî û Kurd naketin. Li gorî wan belgenameyên destbinê yekîneyên parastina gel YPG keftin hikûmeta Tirkiye meşqûrahênan bi çekdarên DAIŞ kirîne û birêka sinûrî ya welatê xwe jî çek û pêtiviyên serbazî gihandîne DAIŞ li Sûriya. Di operasyonên Rojavayê Kurdistanê de çend belgename dest bi yekîneyên parastina gel keftîne û tê de aşkera bûye ku çekdarên DAIŞ yên bi regez Tirk nasname li bajarên Urfa û Konya û Sirîkanyol hatinûçûnê dikin û Herwesa muleta şofêrî û bi hejmareka kartên bankeyên Tirkiya bo tîroristên DAIŞ hinartîne Sûriya û hindek ji wan çekdaran xelkê Endonûsya û Bosna û Serbiya û Kazaxistan û Tacakistan û Misr û Siûdî bûyne û bi rêka gehiştên asmanî gehiştine Tirkiya û hevkariya wî welatî gehiştîne di nava axa Sûriya de. Amerîka bi zavan de rêkê li hevrikiyên hevpeymaniyan Sûriya bigirît û wezîrê berevaniya wî welatî jî dûpat diket ku Tirkiya.